Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Nebe xwediyê rindikên ku ji kevanên çavên rijiyayî bi ser dergahên xweziyên êsîr de weke pepûkekî bê paşeroj dibarîne. Dengê xwe tevlî qêrîna rojava bike. Vayê kevokên neqişandî ber bi deştê ve difirin. Qertel û baz pêşwaziya wan dikin. Vayê zarokên te pêl bi pêl pêlê dikin li ser sênga Nimrûd û Firewnan û ber bi azadiyê ve diçin. Nebe weke bilbilekî çengokirî ku bi ser baxên bê gul de, di qûntara çiyayên bê xêr de, di bin şewqa stêrkên vemirî de dixwîne. Dengê xwe tevlî qîrîna rojava bike. Vaye dixwazin welatê te di demsaleke beravêştî de vemirînin. Va bû êvar. Va bû êvar û vaye bêjiyên ku ji dojehê kom bûne xezebê dibarînin bi ser welatê tenê birîndar de. Derabe. Derabe û rahêje erbaneya xwe wekî derwêşekî û hişyar bike van wijdanên ku xwediyê paşeroja şikestî ne. Rabe hîna nebûye dereng e dengê xwe tevlî qêrîna rojava bike. Dixwazin xwêsiyê biçênin di gerdenê de. Vaye tizbiyan çêdikin ji tasên seriyan, perçe perçe dikin gewdeyên meriyan. Pesn didin, pesn. Pesn didin bi hundakirina sebiyan û dixwazin hêviyan êsîr bikin. Ma ta kengî tê di vê xewna mirinê de bi xwediyê helwestên şikêrbûyî bimîne? Rabe! Rabe tu jî dengê xwe tevlî qêrîna rojava bike. Vaye pêl bi pêl belav dibe dengvedana peyvê û zarokên rojê deşt dest didine hevdu li dora hêviyê. Xwe li rimiyên agiran dipêçin. Vaye xwe dixine qurban, sînoran diparêzin bi bedena xwe. Li serê kaniyê, li Kobanê û li Efrînê. Li ber xwe didê bajarê Evînê Qamişloka tenî westiyayî ji destê hirç û çeqelan. Serî naçemîne dêrika leheng. Rabe, rabe hîna nebûye derenge tu jî dengê xwe tevlî qêrîna Rojava bike. Rabe Bakur! De rabe û ji bîr neke bi hezaran bûk û zavayên dest henekirî ji Kobanî, ji Efrînê, ji Qamişlokê û ji Dêrikê berê xwe dabûne bayê kur û bûbûne qurban di nav bablîsokên newal û çiyayên te de ji bo azadiyê bêqisûr. De rabe Amed! De rabe vayê rime rima lingê azadiyê tê. Nisê bîna rengîn, vaye dixwazin keziyên dest xwe hate bajarê Evînê Qamişlokê li destê xwe nî gemarî bipêçin. Dixwazin te mamê demsalan bixin zivistan û te ji buharan bê par bihêlin. Ji bîr neke Başûr. Ji bîr neke roj li vir diçê ava û li vir dest pê dike temamê hêviyan ji bo paşerojê. Ev der Rojava ye. Ev der e cihê mêzîna xêr û gunehan. Dema stêrka kerwan kujan diçirisî ev der bû diparast kerwanên azadiya te. Dema heyv dibû tîr, ev der bû av dida bexçeyên jiyana te bi xwêdana xwe ji aniya xwe ya pûr û pak. Hewlêr, vaye dixwazin birayê tenê biçûk bifetisînin bi navê dîn û mezheban. Veke dilê xwe nî bi zincîrên polayî kilîtkirî. Vaye kom bûne li sêmalka kal û pîrên ku tu germ kiribûn bi evîna xwe û tu têr kiribûn bi hêviya xwe di kêliyên deman de. Mahabad, ji bîr neke sêdarên li meydana Çarçiran. De ka nebarîne rindikan ji çavan di bin sêpiyên sêdaran de her roj bi hejandina benê kendiran. Rojhilata min. Vaye didirûn zarokên tenê serhişk kêl bi kêl her çarparçeyên ku ji hevdu hatibûne dirandin bi Têlên polayî û dibêjin ev ne qedera me ye. Ho ho qamişloka min, keleha xwîniyên azadiyê, xwediya şevbihêrkên kuçeyên evînê di şevên polayî de, hepriya hepriya hevrîşimê bi ser dirgûşên xeyalan de, mişara baxên jiyanê, îroj tu bûye xwînî û bi çol û beyaran ketiye. Veke çavên xwe nîxumarî û bibîne, jiyana mişextî li te nayê qamişloka min. Vaye nebiyên te kom bi kom li te divegerin, dengê xwe tevlî qêrîna te dikin. Li ber xwe bide, li ber xwe bide û bixemilîne taxên xwenî bi dîwarên evînê lêkirî. Vaye dişewitînin dahêdana te însan ey Xwedayê li asîmanên heftan. De mesex bike van qewmê Lûtan. Em kirine yetîmê ummeta te. Qîran bide Muhemmedê axirî zeman. Ma ez ê li benda te bimînim hetanî ku tu ji asîmanan dakevê ya Îsayê Nûran. Na. Na vaye qendîl bi ser Zagrosan de difûre û Zagros mîna şapa gulanê di ber welatê pîroz ve bi ser welatê rezîl ve diherike. Bendên azadiyê lê dike bi stûnên polayî. Dekan nebin xwediyê hêviyên şikestî di xewnên mirar de nebin gerdena xeliyayî. Rabin, rabin hûn jî dengê xwe tevlî qîrîna Rojava bikin. Derabin em hemû dengê xwe tevlî qîrîna Rojava bikin. Derabin. Belê belê. Destpêkê berî her tiştî gelekî spas. Helbestbarê me yî delal Ednan Dogan bi xêr hatî. Spas mamosta. Hûn jî hûn bi xêr hatine bîner û temaşevanên hêja. Dîsa şeva hicranê, şeva li xwe mikur hatinê, şeva derd û kulên biçûk û mezin, şeva bêrîkirinên bêdawî, şeva bajarên di êşê de, di xewnê de, di xeyalê de, di hest de, di xwînê de, şeva ku em nema dikarin ji derveyî hicranê ji bilî li hicrana xwe bipirsin. Dîsa bi navê xwe, bi navê temaşevan û hezkiriyên bernameya Şeva Hicranê bi xêrhatineke pir germ. Ednan zê dubare bikim bi xêr hatiyê. Ednan Dogan, Hekîmo dîsa tu jî bi xêr hatiyî. Bêviya em bikaribin îşev dîsa wek gelek şevên din yên Şeva Hicranê bi hev re. Yanî bi hev re çawa bibêjin, derd û kulê xwe ji hev re bibêjin. Hinekî li xwe bipirsin, hinekî li xwe bigerin, hinekî peyvê û êşê bi hev re biguncînin. Serencama wê wê çi be? Di derbirînê de, di afirandinê de, di xeyalê de, di nîgaşê de. Hekîm îro çawa yî? Ez bawer im hinekî tu nexweş î. Nexweş im ser wextê. Weya ew ne baş bû ji bo me ne. Lê dîsa jî ez bawer im tê nav tu xwe bide hinekî serhedî serhişk in yanî gerek. Ednan ez jî pir kêfxweş im dîsa bi hatina te. Ji xwe li Swêd dimînî. Belê. Li kîjan bajarî? Belê li Swêd li bajarê Uppsala jiyanê dikim. Uppsalî. Ez li Uppsala me belê. Çend sal? Tu jî Uppsala nas dikî ev 20 sal kete 20 sala 21 de. Û em bibêjin asas ji ku yî? Belê ez ji Bakurê Kurdistanê me, ji Nisêbînê me. Ez ji gundê Wêsîkê ku îro bûye bêjin kuçeyek ji kuçeyê Nisêbînê bes hê jî em dibêjin Wêsîkê, gundê Wêsîkê ez li wê de ji dayik bûme. Ew mesela dibê Misêbîn ew çi bû? Nisêbîn. Nisêbîn. Na nabê Misêbîn. Bê Nabê. Nisêbîn. Nabê Misêbînê. Na Misêbînê hinek belkî wekî gotine yanî çend kesa wilo lê bes esas Nisêbîn e yanî. Esas em niha dibêjin Nisêbîn nabê na. Cara dawî kînga te Nisêbîn dî? Xwedê mamoste ez piştî nêzîkî 15 sala ez neçûm pey 15 sala ez çûm lê cara herî dawî Sala 2013 meha niha ez çûm. Yanî ez bêje taze ji wê de hatim. Ez nêzîkî meh û nîvekê li wê de mam. Dema ku ew dîwarê şermê lê kirin li navbeyna Tu li wir bûyî? Ez serxet û binxetê belê ez hingî li wê de bûm. Min ew kêlî jî bi çavê xwe dîtin. Ez li wê dê teqrîben meh û nîvekê mam. Ez çûma Amedê, ez çûma Batmanê, ez çûm. Piştî çend sala te got? Piştî teqrîben 15 sala ez çûm û pey 15 sala re bi cara di duwayê got ez çim. Yanî heta 15 sala ji not û siya heta 15 sal derbas bûn ez neçûm. Hinek problem û astengî dizanê Kurd li ku dê bin. Yanî ya mişext jiyana mişextî li wa bar bûye yan jî. Tiştekî em bibêjin ku yanî di wê çarçeweyê de em bêjin derd û kul û hesret û birîn û êş û ji xwe hevbeş in li vê cografyayê a ku Kurd lê bela bûn. Lê mesela Rojava û vê helbestê ji ku hat? Xwedê mamoste dizane ez bi xwe ji Nisêbînê me bes rojên min gelek li Qamişlo derbas bûn. Tu li wir mayî? Ez mame li wê de gelek ez mame yanî bi roja ez çûme û hatime bi zarokitiya xwe de ji ber ku du xwişkê min li wê de bûn metikê min li wê de bûn ahlê min li Qamişlo belê yanî bi bi luxeta we yanî roj avayiya li hara Qudurbekê ez gelekî Qudurbekê belê li pişta gundekê. Tu li wir mayî? Belê ez çûme. Xwedê xweş te bisitirîn. Belê. Vê cê bi rastî Qamişlo di piçûkariya min de Qamişlokê ji min re weke weke çawa yanî jiyana li Qamişlo xweşbû xweşbûneke wê nî cuda hebû bi rastî. Serdan û meriv û. Belê em çûne wê dê gelek xweş bû mesela tê bîra min ez piçûçik bûm em çûn min gelek wê dê ew bi navê Teybûnayê min xwariye min felafil xwariye piçûkaya xwe de ew hê ew xweşiktî û bedewiya wê demê bi rastî li ber çavê min a. Wekî kurdekî jî kê tu bikê û nekê îro tiştê ku li Rojava diqewimin li Sûrî giştî bes bi taybet li Rojava îro diqewimin ez bawer im her kurdekî ku hinekî wîjdan û însaf û em bêjin çav û mêjî û dil pê re hebê û hest pê re hebê gerek e Rojava bifikirê. Rastî pey wê fikra Rojava de min wilo ev nivîsand weke weke helbestekê. Û ez gelek caran dibêjim dema ku ez digihama Qamişlokê bi rastî ez sekinîm hew karî ku ez bixwînim yanî ez dixeniqîm dûr de. Lê pey demekê re ez fêr bûm ez niha dixwînim min ez jî piçekî fêr bûm ez jî hew hew kelogerî dibûm belê. Belê. Û em bêjin heger mirov pirsa helbestê bike. Belê. Destpêk. Belê. Bandor. Ji ku hat? Çawa dest pê bû? Mamosta. Çand û kultûr û em bêjin ziman û tirkî û em bêjin lalîkî erebî, lalîkî em bêjin farisî. Belê. Ez van tecrûbe te ya zindanê jî heyne. Belê ez hatime girtin demeke kin ez zindanê de mam lê demeke êşkence yanî tazîbê demeke hinekî dirêj û giran min derbas kir 91 de. Vê cem werin ser helbestê dîsa bi rastî ez Zêde weke şexs ez hij gotinê qelew nakim. Lê ez ê gotinekê bikim ez hêvîdar im ku hûn jî û temaşevan jî biborin. Bi rastî helbestê piçekî xwe li min xiste bela. Ez piçûkaya xwe de emrê min ez bawer im ez çûme sinifê heşta niha hevalekî min em di rêzekê de bûn di polê heşta de bû yê niha de bû. Evîndarî keçekê bûbû, keçeke em bêjin weke keça axakî bû û ew xwe însanekî feqîr bû bi rastî gelekî ji gelek tiştê xwe feqîr bû. Bice min jî kê wilo helbestek li ser rewşa wî min nivîsandibû. Bi kurdî ya bi tirkî? Bi tirkî bû. Bi tirkî bû belê bi tirkî min nivîsandibû. Hevalê min jî kê ji mamosta me yê edebiyatê re got, got welahî Ednan helbestek nivîsandiye. Gote min bixwîne, ê ma ez dixwînim, ez gelekî şermok bûm, ez gelekî min fedî dikir, min nexwend. Dawî ez daxistime xwarê oda xwe got divê tu ji min re bixwînî. Min jê re xwend. Min jê re xwend wî çaxî gote min got dengê te gelekî xweş e bes divê dengê te were terbiyekirin. Ê vê jî te dît Tirkiya me jî şikestî bû û xebera bêterbiye xebereke neyênî ye ne xebereke erênî ye. Yekî ji xwe re tiştekî baş nabîne min got wela dengê min çima yanî bêterbiye dengê min çi ye? Erê dengê min bêterbiye ez çawa bikim? Di wir de piçekî ew Destpêka helbestê gote got bi tirkî min ew helbest erê min got û paşê min li ser Nisêbînê û kesê evîndar û nagihina evîna xwe min hinek helbest nivîsandin û bi rastî ez ketim nav de heta çend sala wilo min nivîsand gelek helbestê min jî hebûn. Yanî ne gelekî bi rêk û pêk û rêzik û em bêjin kafiye û yan falan bûn lê min nivîsandin. Heta ku ez hatime girtin sala not û Yekê ew tişt hemû çik hatine şewitandin rehma Xwedê li miriyê we teva bê dayika min piştî ku ez girtim û ez birim hinek ji wana kê di nav wa pirtûk û di nav wa em bêjin lênûsa wana de hatine şewitandin ji tirsa. Min hingî dev jê berda bi rastî. Min got ez hew hew ez hew dinivîsînim. Heta ez hatime Swêd. Ez hatime Swêd min li. Li em bêjin kampê cihê kampa pênebera min li wê dê dest pê kir bi rastî dîsa min dest pê kir hinek 23 heb jî bi min re mabû. Min dest pê kir li wê dê jî serpêhatiyeke mezin weke trajedî bi rastî hat li serê min. Lênûseke min hebû min rojnivîs nivîsand û lênûsek jî hebû min helbest tê de nivîsandin. Bûyerek li wê dê di serê hevalekî me de derbas bû, bûyereke ne gelekî baş bû. Ew wîna got qey min di lênûsa xwe de nivîsandiye. Ji bonî ku wê gotinê wanakê bavêjê biqetênê ji bedêla pirtûka min yanî lênûsa min î helbest rojnivîsê ve helbest kiribû û ew jî winda bû. Min çiqa daw lê kir, min gotê de heyra ew tişta ku te avêtiye ne lênûs e, ew helbestê min in. Sûnd xwar got min nedîtiye, dîsa min dev jê berda. Çû. Ew jî çû. Dîsa min dev jê berda. Heta 97 bû, 98 bû ez nizanim. Hekîm Sefkan heger nizanim bername de temaşe dike ez gelek silava lê dikim. Bernameyek bi navê ya Tava heyvê bû ya bîna şevê bû nizanim bernameyek wilo çêkir. Di wir de hevalek li ba min bû got divê tu beşdarî bernamayê bê telefon me da em werhasilî min li wê de helbest dixwend. Ê hekîm ez nas dikirim dir got got tu yanî pîş bi vî senetî dikê min got wela min carna dinivîsand. Ew bername û ew çîk ji min re dîsa bû heta min ji hekîm pirsî got ma te kengî dest bi helbestê kir? Bû sedem. Bû sedem min got min got dema got te dest bi vê bernameyê kir min jî dest bi helbestê kir. Eynî wilo min jê re gotibû. Erê wela wilo derbas bû û vêca niha min dest pê kiriye dîsa dinivîsênim. Belê. Belê belê. Belê. Hekîm ka çi heye îro di xurçka te de? Dûrê te de dûr. Dûrê kê min re. Îro dengbêjî derîş. Çendîn tu westiyayî ez zanim. Mesela nexweşiyê û şewbê û ez em sermê. Eger dem de deng de. Dîsa jî berî bernameyê gerek li xwe miqate bi rihê min. De fermo. Way li min e, way li min e. Way li min e, mala min e. Hesenê min çû mirinê. Way li min e. Ax way li min e. Way li min e mala min e. Ewrika to wer tar kir Birûsk veje merdronî kir Hesenê min yek yarî kir Way lê min ê Ax way lê min ê Way lê min ê mala min ê Hesenê min Ax. yawer kir Way li min e mala min e. Lawka tu wê karê de Saet çar û nîvê wevarê de Felekê ew xwar carê de Way li min ê Ax way li min ê. Way li min e mala min Feleke xar carê da Ax way li min e mala min e. Her hebî. Kêlîkên azadiya te. Kêlîkên azadiya te nema dubare dibin. Kêlîkên azadiya te nema dubare dibin. De bikene. De bikene welatê min o de bikene. Di çavên te de êşên Rojavayê dibînim. Di çavên te de êşên Rojavayê dibînim. Di dilê te de goristanên Egîdan û di xewna te de Zema wend û sirûd û silavên şehîda dibînim. De, de, de bikene, de bikene welato, de bikene da tu. Welatê min bî de bikene da tu welatê min bî. Belê. Ednan êm firim. Saet xweş. Spas Rehîm. Ka tê çi mer bixwînana? Mamosta ez ê helbestekê dî bixwînim ji we re. Navê çi ye? Bi navê Tûy. Tû. Tûy. Tûy. Ha belê Tûy. Fermo. Tu her xewna min hîn û hewara min î. Bêyî te ez jar im. Tu her xwediya min î. Tu sûnd û peyman, qîrîn û awaza min. Ez im bi qeyd û bend, tu azadiya min î. Şevên reş û tarî, ba û bablîsok. Ez pênaber im, tu find û çira min î. Bêyî te nabe, tu sebr û hedana min. Her çar aliyên min kemîn, tu rê û şivreya min î. Derwêş û ebdal im, sergom an jî li sêdar im. Dîl im, darazxwar im, bayê sebeba min tu yî. Stûxwar im li her derê, mişext im diçim kû derê. Bê cîh û bê war im, kozik û mala min tu yî. Xerîb im li xurbetê. Dûr ketim ji mal û ezbetê. Nikarim vegerim. Tenê umîd û xelasiya min tu yî. Çok lerizî, por spî bûn, her kêlî vaye çav li rê. Ez nizanim dê nas bikim heger tu werê, her tim hêviya min tu yî. Hêdî hêdî diherikim, ger tu newê ez ê çi bikim? Nezer nema, temen diçe, xwe dihêrim, vaye her du ferê aşî tu yî. Min heye her tim hêvî te bibînim li ber çavan herî û werî. Li ber dergahên xweziyan vaye dihelim kêlî bi kêlî. Taqet nema han û hewara min tu yî. Li xwe digerim dibêjin ez bûme mecnûn ji bo te. Kul û derdan, kul û xeman derd li min kir peyda. Loqman Hekîm bêçare ye derman tu yî. Bêjim heva, bêjim dîlber, ez nizanim gelo bêjim te yar. Her tişt bû mîna xeyal. Nikarim baz bidim. Te girtiye her çar alî û vaye rastiya min jî tu yî. Qederê ez spartme felekê, oxirê xwe ji ber min da kêlekê, serxweş û sikran im, meyxane bûne cihê tebatê, vaye mey û şeraba min jî tu yî. Te wilo kir, te wilo kir ez nikarim bijîm ne bi te re û ne jî bêyî te. Hemû kul û xem danîn ser milan, te ez dîn û har kirim berdam ber pêlan. Nizanim av jenînê Kelek û pisolaya min tu yî. Evînê xwe li min pêça, ne ez kuştim û ne jî berda. Te dikêşim her bênavber, tu disotînê dil û cîger, bayê nefesa min tu yî. Ez ê bimirim ji ber evînê, ez ê bimirim ji ber evînê, ka tu nehatî xwediya vînê. Ez bar dikim ji vê dinê. Ez bar dikim ji vê dinê bê mirad diçime gorê vaye kefenê min jî tu yî. Her bijî, her bijî, her bijî. Ji kaniya destên te ber bangê. Ji kaniya destên te ber bangê. Ji kaniya çavên te êşê. Ji kaniya dilê te evînê. Ji kaniya Ji kaniya destên te berbangê Ji kaniya çavên te êşê Ji kaniya dilê te evînê Ji kaniya şehîdên te azadiyê Û ji kaniya navê te Û. Ji kaniya navê te jiyanê vedixwarin, vedixwarin, vedixwarin. Roj avaya min ê. Were, were li bin dara şewitî. Ya dilê min rûne. Were li bin dara şewitî ya dilê min rûne. Were, were bi şewata zarokên xwe destên nivîsandinê bişewitîne. Were, were bi şewata zarokên xwe destên nivîsandinê bişewitîne. Were, were di nalîna şewatê de barana hişê min bişewitîne. Were, were di hêlînên êgir de, were di hêlînên êgir de birayê min bişewitîne. Were, were dilê dayika min, dilê reşgirêdayî dîsan bi agirê xwe bişewitîne. Hey amûda min ê, hey şewata min ê. Were, were bibêje Kobanê. Were bibêje Kobanê, berê xwe bide axê, avê, êgir, di bagera payîzan de. Zerê xwe sor bike Kobanê, di bagera payîzan de zerê xwe sor bike û lorîkên xwe yên dawîn. Ji Xwedê re bibêje, Roj bi ser kila çavên te de dikeve. Roj bi ser kila çavên te de dikeve. Welatê min, welatê min di hinavên te de dilive. Tu jî bi rê ve, tu jî bi rê ve ber bi pêlan ve diçî. Tu jî bi rê ve ber bi goran ve diçî. Tu jî, tu jî. Tu ji ser pişta hespê azadiyê peya nabî Kobanê. Tu ji ser pişta hespê azadiyê peya nabî ger ne ger ne di hewara şehîdan be. Tu xuya nabî ger ne di hewara şehîdan de be. Tu xuya nabî Kobanê, tu xuya nabî. Belê. Belê, belê. A te jî. A te jî gelekî xweş û Ednanê min. Em ê dest bi vekirina telefonên xwe bikin wek hemî bernameyan. Car caran hinek em bêjin helbest, hinek ezmûn, hinek tecrûbeyên ku hayê me ji wan tune li vê cografya belavbûyî hem li derve hem jî li hundir. Em bêjin deng bihîstin, hewldana li hevdû pirsîn, hewldana gurkirina pirsa helbestê. Piştî vê bişaftinê, piştî vê bihujînê, piştî vê asîmîlasyona ji kevir û ji hesin, em bêjin çi qeysî wê xweş be heger newa, ritm, wisa kurdiyane, rih, hebûn, xewn, hest, derbirîn di wê çarçeweyê de ez bawer im yanî derdê me gişa ye baş xwe nehewcî dirêjtir bikim. Rast e. Yanî ji bo wê jî ji bo wî temaşevana jî em bêjin helbest, derbirîn, xewn, peyva kurdî ê ku bixwaze dîsa jî ez ê dubare bikim wayê jimarên telefonê ji xwe ana di pencereya Ronahî TV de. Û a dîtir jî dîsa jî ez ê yanî ji bo wî gelek caran ez ê dubare bikim nizanim email jî eger we derxista heyî ya na. Wa email jî li wir e ji xwe. Dîsa jî kesê ku derfet tune be û nikaribe peywendiyê bi me re bike bila bi kêmanî bikaribe li ser emailê Peyamekê ji me re bişîne, em ê bi xwe xwe bigihînênê, em ê bi hewl bidin ku dengê wî, helbestên wî, hewldanên wî ê nivîsandina helbestê guhdarî bikin û bi temaşevanên xwe jî bidin naskirin. Belê. Ednan dora te ye. Belê. Li benda te mam li ser girê sebrê. Bi tîpên polayî di gewriya xwe de diveşêrim bêriya te û bi bêhna tisî didaqurtînim her kêlî hesreta bêyî te. Lê ji te ne dûr. Bi awazekî sêwî bang dikim, de ka tu li ku mayî ey hêviya ku di nav paşeroja min de raketî. Qurimî min li ser motka bê xwedî weke qulingeke ji refên xwe veqetiyayî û weke ber bejneke bê nîvis di paşila xwe de diveşêrim tîna te. Vaye dil lê dixe bi navê te li her derê. Ji te ne dûr lê ne bi te re. De were ey hevalê ku min ji te re digot heval. Dîl ketim destên neyaran. Bablîsok bablîsok dida qurtînim temenê xwe li ser girê sebrê. Jiyana min şext li min bûye bar. Westiyam. Westiyam li benda kêliyên deman bi te re lê bêyî te. De zû were ey azadiya ku di nav De zû were ey azadiya azadiya ku min evîna xwe ji te re dikire qurban. Kom bi kom divegerin xeyal. Xelek û bi xelek li pey hevdiwestiyane daxwaz dema ku hêvî di bin kendalên bêmiradan de êsîr e. Û min berê xwe daye oxirê. Geş dibe bêriya tenê di gerdena min de veşartî kêlî bi kêlî. Hunda bûne rê û şivrê, bend û qeyd û bêrî û ev bêriya bêdawî. Deraweste ey hesreta ku sebir li min kiriye bar, deraweste. Bi têlên rêsandî ji hev kirine destên evîndaran, xwişk, bira, dayik û bavan. Di daqurtînên hêstirên xwe çeng bi çeng zarokên ku jiyan li wan kirine bela û ew li bendewarê te ne. Şer, sûrgun, benê kendiran û ev hesreta nexuyayî. De zû were ey aştiya ku di nav kemîna bêbextiyê de êsîr e. Navê te li min kirin bi sedên salan. Bi fermana te fesilandin kirasekî mişext û bi têlên polayî li bejna min kirin. Ez kirim pelek ji dara mazî û tu jî bûyî bayê xerbî. Ez ber bi qonaxeke nediyar û bê navnîşan, bi ber pêlên xemê ve helisandim. De bes e ey feleka ku li min bûye bela. Veşartin li ser pelên dîrokê yên gemarî bi tîpên zingarî hebûn. Xwestin beravêştî bikin sextekaran ew kenê pîroz ku di dergûşa evînê de mezin bûbû. Di dema ku felek li bin konê bêbextiyê ketibû şevbihêrkê de. Û vaye tîrêjên rojê di dirrînê konê bêbextiyê di nîvê tebaxê de. Deraba, deraba ey gelê ku bi sedên salan e êsîr e, deraba. Wey tu her hebî. Spas. Kawayê min şev baş. Şev baş. Deng baş tê Kawa? Belê rast e. Şev baş. Şeva Îran baş. Ser çavê me. Destxweşiyê em destxweşiyê li bernameyê we dikin û hîviya serkeftinê û berdewamiyê bi we dixwazîn. Lê pêşniyarekê me heye. Em dixwazîn hîn hind helbestvanên Başûrê Kurdistanê jî li bernameyê xwe de mêvan bikin û serkeftinê ji wan re dixwazîn. Gelekî spas Kawa ji xwe waya yanî em bibêjin ew mesela dabeşkirinê û ew başûr û ew bakur û ewaya qet problem tune yî zanî qet na asteng û tê başûriya jî bînê rojhilatiya jî û bakuriya jî û em ya herî giring ku em bikaribin dengê hevdû bibihîzin. Gelekî gelekî spas Kawa. Keder şev baş heyran. Şev baş heval ez ji Rûsyayê digerim navê min Xidir e. Xidir? Belê. Wey ser çavê min hema tu ne xocayê Xidir bi vê şevê. Xidir Xidir ne. Wey ser çavê min fermo. Belê. Ez kurd im, kurdek yêzî me ji navenda Uralê Yekaterinburgê dimînim. Wey ser çavê min. Ez televîzyonê ser dikim pir kêfa me ji we re tê helbestê kurdî re. Wey sax bî Rebbî. Em jî ji malbeteke welatparêz yanî edebiyatzan Birazî Amedê Gogî serkarê Radyoya Yêrêvanê zimanê kurdî ne. Wey ser çavê min. Belê yanî min jî hinekî ez jî wan helbesta wan mijûl dibim. Keda we heye îro keda we. Belê eger hûn îznê bidin ez çend helbesta ya televîzyona we. Xidirê min, ser serê min, ser çavê min beşdarbûna te û gelekî bi xêrhatinê lê bi tenê heyran. Ji bo mesela wextê bi tenê helbestek ne çend helbest. Belê. Û dikarî telefona te bera hevalê me hilînin, carê em jî telefonî te bikin ji bo em dengê te guhdarî bikin. Fermo. Ser çavê min, ser serê. Sax bi. Fermo. Îzin heye ez bêjim Min ji ser Kurdistanê yanî ev helbesta xwe çêkiriye. Belê, fermo. Ey Kurdistan çiyayê te bilind e, binda ger e. Axa te dinêrim heciya şer e. De bira bextê dijmin lê wel ger e, gelo wê kengê bê lê here. Kurdistan dijmin ra ne hêsa ye, ew agir e, ew tu cara natemire. Gerîlayê wê berpala wan ne belkî ye, ew kevir e. Ji bo gelê xwe şer dike û difikire. Ey Kurdistan, dijmin divê hûn Kurd kî ne, ev welata yê we nîne. Em dibêjin dîroka kevndar da em medî ne, dînê xwe da zerdeştî ne. Ey Kurdistan! Qewlê partê vî qeydî ye, rêya rizgariyê siyasî ye. Daxwaziya me serbestî ye, dermanê wê yekîtî ye. Ey dijmin ey Kurdistan dijmin Apo avîte hepsê nava behrê. Tu kes nizane ka ku derê. Kurd her belav kirin li her derê vî derdî re ez hatime xwarê. Heval şîîrê min gelekî dirêj in bibersî min ez we Tişt nabe. Baş e heyran. Gelekî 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 spas qurban. Heyanî carek din. Baş e. Zehra Kobanê şev xweş. Şev baş. Şev baş ser çava Zehra çawa yî? Silav û rêz. Silav silav ser çava tu li ku yî aniha? Ez ana li Tirkiyê dişime ema ji Kobanê me. Ser çava tu kîja bajarî yî? Ji Kobanê. Ama li Mêrsînê me Kobanê aniha tu li ku yî? Mêrsînê me li Tirkiyê. A ser çava tê çi ji me re bixwînî? Ez berî her tiştî silav û rêz ji we hemiya re û ji bajarê Kobanê re. Gelekî spas. Ez sersaxiyê ji hemû malbatên şehîdan re dixwazim bi taybet malbata Siyamed Ûskulî re ez dixwazim. Dixwazim silavên min bi taybet bi wan gên. Sax bi Dengê min dare Rojava hemî. Û ana jî me helbestek biçûk. Fermo. Dibêjim ez jî. Fermo Zahra. Penaber im, penaber im. Li ser axa xwe ez koçber û penaber im. Dil bi kul û keder im. Bi hêvî û umîd im. Çi bikim îro penaber im. Dil bi soz û evîndar im. Hemî wenda û gêj im. Lal û ker im ez dinalim. Bê war im, bê heval im. Ranazim roj û şev im. Bi hêsir û dil şewat im. Çi bikim îro penaber im. Çi bikim îro penaber im. Li ser axa xwe ez koçber û penaber im. Gelekî spas gelekî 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 spas. Şev xweş wekîlê silava. Diyar şev baş. Diyar şev baş diyar. Şev baş şev baş wek ser çavê min mamostê min ez pir û pir Diyar wa diyar wa diyar. Diyar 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 ez heyrana çavê te bim ji ji telefonê guhdarî bikim qurban. Ê hal wextê we sewal dikim duruma we tev baş in. Gelekî gelekî spas fermo. Tamam eyn tamam min ew kir tamam. Tamam fermo fermo. Sax bî sax bî spas dikim hûn jî baş in hûn tev rehet in. Fermo ka tê çi ji me re bêjî îşev. Bi rastî ez dixwazim yanî el guhdarkirina te ez mêze dikim ez pir kêfxweş bim. Sax bî Rebbî. Ez îro bi rastî li kolanê Amedê em bi kêf û coş em geriyan. Ji bona xatirê sibê me got em yanî ew kî bidin wan, peyman kî bidin wan. Ewa me îşela sibê em ê umûd kî zêde daha xurt bigirin. Û ez silav û rêzê xwe ji te re dibêjim û bi rastî jî ez dixwazim heta dawî jî ez te guhdar dikim. Yanî te cewabanê te de te got maşallah îşev ne xwejê Xizir bî ji ber wî em tirkê xwe. Diyar gelekî spas bo beşdarbûna te heyran û navî çî baweriya me bi vî miletî piştî vê qonaxê îdî pir mezin e pir mezin e pir mezin e. Yanî me behsa hilbijartina nekir ji ber baweriya me bi miletê me heye. Ezedîn şev baş. Ezedîn şev baş. Ezedîn ji Kobanê şev baş. Ezedîn ji Kobanê Qudbî. Baş e. Şensê te yî îro em çi bikin? Belê. Ji xwe sibê hilbijartinê. Ednan ev jî hinekî Hekîm belkî bêhtir van çîroka bizanibe. Mesela Bakur û Xircira ku heye. Lê bi hêviya sibê jî şahiyek din di rihê Kurd de piştî van êşên mezin. Belê bi hêviyek mezin. Silêman şev baş. Silêman şev baş Silêman. Şev baş. Çawa yî rihê min? Spas dikim. Navê çi ye Elmanya û telefona te çima wilo zû nayê? Ya çima xuya ye? Temam ana baş de fermo. Şev baş birêz Huseyîn. Ser çavê min. De televîzyonê dengê televîzyonê daxî û ji telefonê guhdarî bik heyran. De fermo. Silêman temam ana fermo. Ha belê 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 birêz Huseyîn min xwest vê şeveha silav û rêzê xwe ji wir bişênim. Belê min tele dengê telefonê min girtiye. Temam dengê te xweş tê fermo. Belê. Şebab şebab min ê şeva xweş. Enza me kêlîkê telefonê de piçkî tevlihevî çêbû. Ez ji bo va helbestê we ez te û mêvanê te Adnan. Gelekî spas. Ez we pîroz dikim. Gelekî. Enza weko teknîkî pirsgirêk heye. Na tişt na na dengê te xweş tê bêj bêj xelas. Belê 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 bêne xwe dîsa vê şeva he bi rastî va helbestê xwe we em mesih kirin bi nav gelkî kêfxweş bû. Gelekî spas gelekî spas. Dema we ez naxwazim zêde bistênim dîsa dixwazim silava li mêvanê te û tembûrvanê we û Ednan û ve bikim. Te her bijî. Û ez bernameyê wilo berdewam bikim gelekî spas dikim û şeva min xweş. Ser çavê min ser serê min ser serê min. Raedê min. Raed. Wa Raed. Raed deng tê te Raed. Raed ji başûr. Raed ser xetê ya çû. Tamam. Belê. Belê. Tê tişkî ji me re bêj? Ez amade me mamosta ji ber wê hatime. Tu bes tu bes bixwaze. Fermo ji ber ez naxwazim di wexta helbestxwendinê telefon bên. Bi sedeqakê telefonek heyî. Belê. Fermo. E? Tu Fermo. Tu biryarê didî. Qasim şev baş. Qasim şev baş Qasim. Şev baş. Çawa yî rihê min? Şev baş silav û hurmet ji te re. Wey ser çavê min. Wey te her bijî. Fermo. Ez serî de silavê min li te û cemaeta te hene. Wey sax bî Rebbî. Li Ednan û li Hekîmo. Te. Em bejna xwe li ber temamê şehîdê Kurdistanê ditewênin. Wey te her hebî. Û serketin ji Kobanê re be înşallah teala. Ey qurbana rihê Kobanê bin. Tê tiştekî din şe'r me'r tiştek helb helbest tiştek li ba te heyî? Tek tiştekî jî sêçar gotina ji te re bêjim û başka tiştî nabêjim. Fermo. Wala helbest birê min dizane ama ê min ez ê ti sê misada te bide sê gotina ji te re bêjim. Belê. Ji Uppsala ez bana Ednan Dogan dikim. Gelekî spas. Li Îzmîrê ez bana Remezan Dağ dikim. Gelekî spas. Li Stenbolê ez bana Hecî Celal dikim, Hecî Kemal. Be. Flot. Û li Amedê ez bana Hecî Celal dikim. Be. Û li Kerboranê ez bana Seyîd Ebdullah dikim. Ev wê çi bikin evana? 2015 de ez bana Serokê Netewî Serê Kelha Diyarbekir temamê helbestanê Kurda bixwîne înşallah teala. Wey te here bî. Gelekî spas, gelekî spas, gelekî spas. Dilgeş, Dilgeş şev xweş Dilgeş. Ser serê min. Tu çawa yî rihê min? Wellahî hemle hûn çawa ne? Halê we îşê we? Tu kîja bajarî yî aniha? Bê ez Iraqê me niha qenata domî. Kû de? Kampa domî, kampa domî. Ha kampê yî? Ha kampa domî. Em çawa bikin Xwedê nehêle law. Ka tê tişkî ji me re bêje. Carek destaneke xweş de heniya dixwazim bêjim wella. Dengê te baş nayê ya. Xwedê min got nişanek te li Qamişlo de heniya dixwazim bêjim yanî gelkî xweş e yanî. Erê bes nizanim ka deng niza baştir bibe baş e. De fermo. Ez çarê bêjim yanî. De ka bêj de wextê me dire. Yela. Degê Qamişloqê Evînê îro biryêrê xwînê batin ku Nisrînê li ser şehîda binînênê. Bi dil û rihana wa bixemlênin. Ruh û can qurbana navê rakin. Gelê Kurd e ji bîr nekin Qamişlo hêja ye. Rehmiya her du çava ye. Dilê xort û qîza ye. Gotina te zimana ye, çîroka ava ye, tijmeya destê tela ye, qêrîna zarokê ser desta ye. Wela mixabin. Mixabin Dilgeş mixabin. Gelekî mixabin. Qut bû. Kî bû? Botî? Botî Swêd. Botî Swêd şev baş rihê min. Şev baş ser çava. Çawa yî? Gelek spas. Hûn çawa ne? Tu botî yî yan tu cîkî din î? Na, navê min Botî ye. Tu ne ji Bota yî? Na. Ji ku yî? Helo. Ka dengê te baş tê, tu ji ku yî asas? Ê deng a baş e. Ez Swêd xeber dim. Belê, belê deng tê. A baş e. Programa we gelek xweş e. Spas, Ez gelekî pîroz spas. dikim. Gelekî spas heyran. Û bi rastî jî helbestvanê we yanî yanî gava ku giriyê meriv tê zanê û serketin jê re Em û çi her kim tim bikin? dengê wî li dinyayê bê Spas, înşallah. spas, spas, Dengê wî gelekî. gelekî xweş e. Gelekî, Ji gelekî. wextê ku dê rojava wextê ku dê jê bi rastî meriv nikare yan jê re fesal tune ye. Lê daxwazîke min heye ez dixwazim çavê zeytûnî ew gelekî jê hez dikim ku ew îmkan pê re hebin ji min bêje ez kêfxweş dibim. Gelekî spas, gelekî spas bo Te tî. baş e. Şev baş Xweşiyê qurban. dibin, serketin, Şev baş, serketin. şev baş, şev baş oxira xêrê be. Ka çavên zeytûnî heyran. Em nav zeytûna dimînin ana. De fermo. Helbesta min çavê zeytûnî ji bonî mal wan malbatê ku zarokê xwe kesê xwe winda kiribûn di demekê de bi taybet li Bakurê Kurdistanê. Fermo. Belê. Bûme dayika Şemiyê wêneyên te di destê min de kolan kolan ez li te geriyam. Car cara çariya min li serê min bûme dayika aştiyê lê her tim li te geriyam. Ketim bin potînên bêjiyên ku bi şîrê dêleguran mezin bûne lê ez her tim qêriyam û li te geriyam. Navê te li zarokên xwe kirin temamê dayikên ku di buharan de welidîn û çavên hemûyan zeytûnî bûn. Û ew jî di pey te de ber bi rojê ve hatin yeko yeko û nevegeriyan. Çavên te yên zeytûnî û ez li bejna te digeriyam di bîrên bê binî de bi hestên xwe yên dayikî. Ma çima teyran neanîbû qîrîna te ji min re? Ma çima natemrê ev kela min? Û çavên te yên zeytûnî her tim li ber mijankên min. Şevên bêyî te, kolanên bêyî te, jiyana bêyî te di gerdenê de weke kesereke bi hesret e. Bi bablîsokên payîzan re ez li dora dar û deviyan li te geriyam. Geh li newala qesaba û geh li mezelên bêkesan. Di bin şewqa stêrka kerwankujan de ez li te geriyam. Min hêviyên xwe bi çavên te yên zeytûnî re dihûnan. Min nizanîbû ku çileyan barandibû berfa xwe ya pûr û pak lepo lepo bi ser bedena te de. Û pey de temûz û tebaxan gelan kelandibû gerdena te bi tîrêjên xwe yên rengo rengo û çavên zeytûnî. Gul û çîçek pişkirîbûn li ser sênga te di buharan de û ez di bîrên kezabê de li çavên te yên rijiyayî digeriyam bi çavên xwe yên kêmnezer. Min kon vedan, kon. Min kon vedan û ez li bêhna te digeriyam di bin bombeyên xerdelê de. Hestûyên we xwe li hevdu pêçabûn di gorên komî de û çavên zeytûnî, çavên zeytûnî rijiyabûn. Û min nizanîbû ka tu kîjan î. Hûn dişibahane hevdu û çavên we hemûyan zeytûnî bûn. Hûn bûne pencereya hêviyê, komek hestû û du çavên zeytûnî. Tu her hebî, tu her hebî. Lê tişta min dixwest ez bipirsim. Te botî nas dikir? Ê helbesta. Belê. Belê ez nas Aha, belê ez yanî nas berê lê guhdarî kiriye. Belê lê ji ber ku ev helbesta Çavên Zeytûnî li ser YouTubeê hatibû belavkirin û di televîzyonê televîzyonê Kurdî de jî gelek car hate belavkirin. Bi rastî helbestek ji wa helbestê min î pêşî ye ku min nivîsand li vê dî. Kîja salê ye Ednan? Sala sala 2011 min nivîsand. 11. A. Min ji zû de nivîsandibû esas yanî ji wa helbestê min î ku nîvrê mabû û hatibûn windakirin helbestek ji wa helbesta bû. Lê di vê va salê dawî de min hinekî kemiland. Min hinekî Yanî dawiya wê 11 bû. Belê, 2011. Belê. Yanî dema ku min soz dabû ku ez hew helbestê binivîsênim, ev helbestek ji wa helbestê min ku nîvrê mabû. Ez vê jî kê Nîvçe. Ez îtîraf bikim. Lê pey de min hinek guhertin tê de çêkirin û bi vî awayî hate derketin. Carê di mesela nivîsandinê de Ednan mesela guhertinê Belê. bi te re çêdibe wisa em bêjin. Mamoste bi rastî carekê û dua û siya û mero lê vedigerin. Bi rastî ez ez di destpêkê de ez dema ku ez dest bi helbestekê dikim mijar heger bi min re hebe ez çend xeberê tîr xeberine ku ez dikaribim veçirênim. Yanî weke çawa heriyê ku tu li şet xê tu veçirênê û paşî tu bixê rîs û tu bi wî rîsî tu xaliyekê yan tu tu tiştekî çê bikî. Dema ku min ew mijar min dît û min ew gotinê tîr dîtin, paşî ez mêjî dil û hestê xwe bi hevdu ve dikim. Yanî helbest bi min re wilo derdikeve bi rastî. Bes bibûre Hekîm em ê bernameyê ji xwe bi bi tiştekî yanî bi wê a te be. Temam? Ne ana. Heta emir bidin min bê bi dawî bibe lê îro tu yê bernameyê bi dawî bikî. Lê tiştekî din Ednan min dixwest ez wê jî bipirsim berî bername xilas be em ber bi dawî diçin. Pirsa îşkenceyê. Yanî hetanî kîjan radeyê dikare meselen yanî xwe di peyvê de di ne di peyvê bi xwe de yanî di rihê peyvê de, di xwîna peyvê de, di damarên peyvê de wilo xwe bide dest. Zindan, gardiyan, îşkence, em bêjin ji xwe yanî problema a nigê te jî heye piştî îşkenceyê. Ew xwe çawa dide dest? Di wan kêlîka de ha ê derî ê rasteqîne. Belê rast e rast e. Ji xwe heger ez rast bêjim bi rastî hemû di wan kêliyan de gelek cara di wan kêliyan de ev helbest dikeve qirka min de. Yanî xwe li min dipêçê û dibêjê wek ku bêjê bêvêce divê tu dest bi tiştekî bikê. Gelek cara helbest di wan kêliya de derketin. Ew kêliyên ku hinek bîranîn têne bîrayekî. Dikarê mesen wan êşa bi gewde bike baweriya te de? Belê. Belê, dikê. Bi rastî dikê. Yanî ez. Mebesta min kurmanciya me û rewşa me û helbesta me û piştî vê qonaxê. Erê yanî. Yanî mebesta min yanî li gorî te wilo hinek tişt pê rehet bûyî piştî nivîsandinê. Bêgoman mamoste bi rastî niha vê dema dawî mirov dibîne car carna bernameyê televîzyona mirov guhdar dike û temaşe dike dibê weke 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 got tê wê êşê piçekî bikewênê yanî tu piçekî dermanekî lê bikî. Sivik jî nake. Belê sivik te dikewênê dermanekî lê dikî piçekî sivik tê bi rastî. Belê belê min fêm kir. Ednanê min gelekî spas ji bo hatina te. Ji Swêdê heta nîvir ser sera ser çava ez pir kêfxweş bûm. Hem bi dîtina te, guhdarîkirina te, bi helbestên te. Ji xwe çendîn berê jî yanî hayê me ji hev heyî lê dîsa jî di vê bernameyê de ji bo em wextê Hekîmo jî hunermendê me yî delalî em nebin. Belê. Deqe û hema deqak maye. Na di sê gotin tenê heqe heke bidê me. Ji bonî bi rastî ji bonî hilbijartina min digot tê tê dawî de bidê me yanî ji bo hilbijartina bi rastî sibe roja xîretê ye sibe roja ku em dersekê bidine dijminê xwe ez bawer im pêwîst nake ku ser ew ders ber çavayî yanî. Yanî gereke gereke ji sindoqa ew kesê dijmin werine veşartin bi rastî. Hekîmê sibê ji ber wê strana hilbijartinê bêje. Hekîmê fermo. Hekîm, tu berdewam bik ez ê ji xatirê xwe bixwazim. Digel hemî derd û kulan, hemî metirsiyên mezin û hêviyên mezin. Digel hemî êşên biçûk û êşên mezin, êşên taybet û êşên giştî. Şahî û şadî, reş û spî, şev û roj. Dîsa jî hûn di xêr û xweşiyê de bimînin hetanî carek din bi xatirê we. Bi navê xwe, bi navê helbestvanê me yî Kurd Ednan Dogan û bi navê hunermendê delal Hekîmo bi xatirê we. Were hawar delal hawar delal hawar delal hawar delal hawar Delo lo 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 tu delalî. Were bavê şikrê swarê sîxwan wezê çime oda jorî Lo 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 tu ne malî Were oda jorî ji mêvana lo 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 ma bi xalî Naliyê malê darê darkevanê fîncana qavê ser da loy loy Lo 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 loy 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 Kurdinalî. Wela bavê Şukrî siwarê sikan wezê çi bikim derdê dila loy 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 lo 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 loy lo. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.